Merheba temaşevanên hêja. Ji Mêrdînê, ji Qemorê hûn bi xêr hatin kanala Otomobîla min. Em dîsa bi babeteke cuda li pêşberî we ne. Lewra em danasîna otomobîlê nakin, em ê danasîna şanzumana manuel bikin. Wek hûn zanin me berê danasîna şanzumana otomatîk kiribû, vê carê jî em ê behsa şanzumana manuel bikin. Danasîna otomobîlê nakin, em ê danasîna şanzumana manuel bikin. Wek hûn zanin me berê danasîna şanzuman. Yanî kanaleke otomobîlan bi kurdî venekim wek youtuber û danasîna wan nekim. Du hefte du meh berê me dest pê kir. Rewacek gelek peyamên gelek erênî ji me re tên û ev jî hêviyên me geştir dikin. Bi awayekî amator me dest pê kir, niha hinekî din baştir e. Em çawa çêdikin vîdeoya? Em bi ser wan lêkolînan dikin ji aliyê înternetê û youtubê. Gelek youtuber hene. Bi taybetî îngilîzî û tirkî temaşe dikim û li gorî wan em çêdikin. Armanc ji vir armanc ku vîdeoyek arşîvekê çêkim û lîteratûrê kurdî çêkim. Û ji motora wê yanî li gorî em bêjin ji ber ku a bazirganî otomobîl, otomobîl ne xerab e, baş e. Motora wê jî gelek baş e. Li gorî em bêjin ne zêde baş jî ne zêde xerab e jî. Ji ber vê jî yanî li gorî bikaranîna we yê ajotina we yê hûn çawa otomobîlê dajorin ew girîng e ji bo we. Ji ber wê jî divê hûn her tim ew muayenê wê baş bikin û lê baş binerin ku bo ku motora otomobîla we xera nebe.